Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di vê mewzûê de jî em li ser baweriya hebûna Xweda û yekîtiya Xweda disekinin. Di vê xisûsê de me gelek tişt gotin. Ji gotinê ulemayê Îslamê û ji gotinê mesela delîlê ku Quranê nîşan daye ji delîlê mesela kaînatê û tiştê Xwedê xuliqandiye. Me gelek tişt gotin. Bi ser vê de em dixwazin vê jî zêde bikin. Ev ulemayê ê Xerbê, ulemayê Ewropaliya û evê ku hê misilman jî nebûne, ha fîlozof ha wekî dî ulemayê di gelek mijara de ku mutexessis in, îxtîsas sahibî ne. Em dixwazin hinek gotinê wa jî bêjin li ser ku wa bi xwe jî yanî qebûl kiriye ku Rabbekî vê kaînatê heye, ev kaînat ne bêxweyî ye, ev kaînat tesadufen çênebûye. Ne mumkin ev kaînata bi vî şeklê muntezam bi eserê tesadufê be. Em hinkî gotinê wa jî em dixwazin bêjin. Îdî mewzûa me vêga mijara me li ser vê ye. أقوال لبعض أقوال لبعض الفلاسفة والعلماء في وجود الله سبحانه. نذكر فيما يلي جملة من أقوال الفلاسفة والعلماء يعترفون بها يعترفون فيها بوجود الله. Em ê hinek ulemayê vanê xerbî evê ku misilman nebûne, fîlozof ulemayê wan ku li ser hebûna Xwedê ku Rabbek ji vê kaînatê re heye em ê zikir bikin. Nezkuru zalike la linuqîmel burhane ala wucudî subhanehu. Ne ku em dibêjin kî gotina wa tenê em qebûl em em muhtacê gotina wan e û bi gotina wa tenê isbata hebûna Xwedê Teala dibe ne bi vî şeklê hanêkê ففيما مر وفيما ذكره العلماء المسلمون ما هو فوق الكفاية ev tiştê ku me berê zikir kir û va tiştê ulemayê İslamê gotine zaten di wê xisûsê de şüphe nemaye ew bes e yanî kafî ye ku yanî ji ispatkirina ku Rabbekî vê alemê heye. بل لنبين أن العقلاء من هؤلاء إذا تجردوا عن الأهواء والنزعات بلکه em dixwazin vê bêjin yanî însanê bi aqil, însanê alim eger xwe ji nefsa tiştê xwe yî nefsanî xwe dûr kin xwe ji tiştê xwe yî nefsanî xwe xwe dûr kin ew ilm û zanebûna wan weselû ila marifet el heqîqe ew jî wan gihandiye Wan gihandiye ku vê heqîqetê ku Rabbek ji vê alemê re heye. Feamenû bîha û e'lenûha wan jî îman aniye bi vê ku Rabbekî vê alemê heye û î'lan kirine ev ya wel ilmul heqîqî we ennel ilmel heqîqî û em dixwazin vê jî isbat bikin ku ilmê heqîqî la yub'îdu anil îmanî billahî însana ji îmanê dûr nake. Ji îmana bi Xweda dûr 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 nake bel huwa sullemun tabiîyun îla marifetillahi wel îmanî bihî ilmê heqîqî sêlim e merdiven e derence ye ji bo ku însana bigîne bi bal naskirina Xwedê ve û îman anîna pê îza saîdehu l-alimu bi ruhi tecerrudi we taleb el-heqîqe Ew alimê ku mesele ilmê dixwînin ji bo ku heqîqetê bibînin yanî ê ku li heqîqetê digerin xwe ji tiştê nefsanî û menfeetê û filan xwe ji wan tişta dûr kiribin ew ilmê ew ilim jî wan digîne naskirina Xwedê. فإذا ما أكمل الإنسان صعوده في هذا السلم انتهى إلى الإيمان به. Wexta însan bi vê merdîwana ha de tam bi jor ve here, ew ilmî wî nake, wî digîne bi bal vê heqîqetê ve ku baweriya bi hebûna Rabbekî ji vê alemê re ye. Wa hâzâ mâ eşâre ileyhil Kur'anul Kerîm, Kur'anê jî îşaretî vê heqîqetê kiriye bi qewlî bi gotina xwe, Şehîdallahu ennehu lâ îlâhe illâ hu. Şahidî daye Rabbê vê kaînatê ku jê pêve îlah tine ne. Xweda şahidî daye bi ser zimanê pêxemberên xwe, ser zimanê kitabên xwe ev şahidî daye ku jê pêve îlah ji vê Rabbê kaînatê re tine ne. Wel melaîket û melaîkete jî ev şahidî daye ku Rabbek ji vê alemê re heye û ji wî pêve jî Rabb tine ne. We ulul ilmî qaîmen bil qistî ehlê ilmê jî ev şahidî dane. Ewa jî ev gotina adîl, ev gotina rast pê şahidî dane ku Rabbek ji vê alemê re heye û jê pêve jî îlah tine ne. La ilahe illa huwel ezîzul hekîm. Ji wî zatê ku ezîz û hekîm e, ji wî zatî pê ve îlah tine ne. Ev jî Alî İmran, Sûrê Alî İmran ayeta 18. Bî de ayetke dî de jî Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye. İnnemâ yexşallâhe min ibâdihil ulemâ. Bi tirsa heqîqî alim ji Xwedê ditirsin. Yanî alimê ku gihîştibine zîrva ilmê û xwe ji tiştên nefsanî û menfeetê xwe paqij kiribin, dûr kiribin, ew alim ji Xwedê ditirsin, vezanin Rabbekî ji vê alemê, ji vê kaînata hanê re heye, ev kaînat ne bêxweyî ye, ne eserê tesadufê ye, Rabbek jê re heye ve ji wî Rabbî ditirsin, daîmî tirsa Xaliqê kaînatê dilê we de, yanî naxwazin bêemriya wî bikin, ji emrê wî derkevin. Ev jî Sûrê Fatir ayeta 28 ye. Vî şeklê hanêkê weha nehnu nedkuru aqwal haulai bi şey'in min et-tasarrufi fi ba'diha. Em ê gotina va ulemayê ha bi kurtî em ê zikir bikin bêjin va ulemayê xerbê ê ku hê misilman jî nebûne. Qale Descartes, Descartes jî ew yek ji wan e, gotiye ene mewcûdun. Gotî ez vêga heme. Yani di hebûna min de şüphe tine ez vêga şexsekim li dinyayê me ez heme. Femen ewcedenî ê ku ez anîme wicûdê ez ji tinebûnê anîme hebûnê kî ye? Ve men xeleqenî kî ez xuliqandime ji tinebûnê? Înnenî lem exluq nefsî Mesela Descartes gotiye min xwe nexuliqandiye. Ev ez zanim kî min xwe nexuliqandiye. Fela budde lî min xaliq wî çaxî Rabbekî ji min re lazim e. Yekî ku ez tinebûnê anime hebûnê wî çaxî xaliqekî yekî ku ez anîme hebûnê lazim e. وهذا الخالق لا بد أن يكون واجب الوجود ev xaliq jî divê yekî ku wacib الوجود be. Yani hebûna wî divê ku hebe tine be nabe. وغير مفتقر إلى من يوجده gere ew jî yek zat kî wisa be ku ne muhtac be yekî dî wî bixulqîne ji berê ve hebe. Ezelî be ji berê ve hebe yekî ku wî bixulqîne divê tine be. Çunku nexuliqiye. Ew yehfezu aleyhi wucude ya yekî ku muhtacê yekî be ku wî muhafaza bike û hebûna wî muhafaza bike, divê ne yekî wisa besît be ku muhtacê hinekî dî be. Wela budde en yekûne muteserrifen bi kullî sifatil kemalî. Divê ku ew zat temamê sifetê qinciyê û mukemmeltiyê gere jê re hebin xwediyê wa sifeta be. وهذا الخالق هو الله البارئ كل شيء. Ha ev zatê ku em behsa wî dikin divê ku hebe ew navî wî Allah e û xaliqê her tiştî ye. Ji xeyrî xwe pê ve xaliqê her tiştî ye lewra ê ku tenê nexuliqiye ew e ji xeyrî wî ev tiştê dî tev xuliqîne ji ber ku xuliqîne tev mexlûqê wî ne. Weqale Baskal, Baskal jî yek ji wan e, va ulemayê fîlozofê xerbê ye. Feinnehu kane yumkinu en la ekune lew kanet ummî matet qeble en ulede heyya. Gotî eger diya min berî mesele berî min mesele biweldîne, eger miribana ez ê tinebana. Felestu îden kainen wacibul wucud. Wî çaxî ez ne wacibul wucud im. Yani dibez hebim jî dibez tinebim jî. Welestu daimen ew la nihaiyen. Ez ne tiştekî vêga ez piştî ku ez welidî min ez vêga heme ne tiştekî daîmî me û nihayet ji min re tine. Ji min re jî ecelek heye roja ecelên bêzê bimirim. Fela budde min kainin wacibul wucudî. Wî çaxî yekî wacibul wucud lazim e ku ez xuliqandibim û ev alem xuliqand be. Daîmin la nîhaî yekî daîmî be ku mirin jê re jê re tune be, nîhayet û û dawî paşî jê re tune be. Ya'temîdu aleyhî wucûdî hebûna min bi yanî li ser hebûna wî hatiye avakirinê yanî wî ez xuliqandime. Ve huwallahu ew zat jî navî wî Allah e. Ellezî nudrîku wucûdehu em îdraka wucûda wî dikin yanî em hebûna wî ferq dikin. Îdraken ewweliyen dûne en netewerrete fî cedel berahîn eqliye. Bê ku em delîlê eqlî û filan û bêvan jî em bîne holê, bê wê jî em di qelbê xwe de hebûna wî ferq dikin. Welakin alellezîne lem yuqedder lehum hada ama evê ku hebûna Xwedê derk nakin ev ji wa re ev îmkan çênebûye gereke îmanê bînin enî ev îmana qelbî ku ji wa re çênebûye en yes'û lil wusûlî ileyhî bi uqûlihim lazim e bi eqlê xwe bixebitin, se'y bikin, cehd bikin ji bo ku hebûna vî zatê mezin ku Rebbê vê kaînatê alemê tevî ye, xaliqê tevî ye, wî fêm bikin, wî nas bikin. Weqale Franik Elen, Franik Elen jî ew jî zatkî ji wan e, fî meqaletin ketebaha tehte unwanin. Ew jî di gotine di meqalek nivîsiye yanî yaziyek nivîsandinek nivîsiye ji hinek dergiya weya xwe ji hinek mesele ya ew kare hinek îzaata re tehte unwanî di bin vî navî de neş'etul alemî hel hiye musadefe ew qesd. Ev xuliqandina vê alemê, vê kaînata ku em dibînin, eceba bi eserê tesadufê ye, ji tesadufê çêbûye û yaxud yekî zatekî xwe qest bi qesta xwe ev kaînat çêkiriye, yanî hebûna wê îrade kiriye û xwestiye û vaye û ev kaînata hanê li gorî ku xwestiya ava kiriye eceba zatkî û eserê zatekî wisa ye. Ve huve alimun fi tabiatil biyolojiye ev Franik Allen ew jî alimekî ye di ilmê tabiatê de di biyolojiyê de biyolojî di wî ilmî de mahir e. Ewî vî şeklê hanêkê nivîsandiyek nivîsandiye di wê nivîsandina xwe de wiha gotiye. Îda sellemna bi enne hadel kewne mewcûdun. Wexta ku em vê qebûl kin ev kaînat heye. Kaînateke vêga li ber çava heyî heye. Fe keyfe nufessîru wucûdehu we neş'etehu. Wî çaxî em ê çêbûna vê kaînatê çawa mane bikin? Yanî em ê bê ev kaînat çawa çêbûye? Hunak ihtimalatun arba'a, çar ihtimal hene ji çêbûna vê kaînatê re. Lil icabeti an hada sualî ji bo ku em cewaba vê sualê bidin çar ihtimal hene. Elewel ihtimala pêşî fe emma en yekûne hadel kewnu mucerrede wehmin. Ya em ê bêjin ev kaînata hanêkê tune. Kaînat diye tişkî tune. Xeyal em ev kaînat xeyalek e. وهذا يتعارض مع ما سلمناه سلمنا به من انه موجود tabi ev wexta ku em me carkî qebûl kir me got kaînatek heye ê wexta ku hebe ne xeyal e. Vêga em hene, kaînat heye, alemek heye, em destê xwe dinê di nav de dijîn. Ev ya henekê yanî însanekî ku eqlê xwe nexwar be, eqlê xwe nexistiye berîka hinkî dî, yanî hebûna vê kaînatê qebûl kiriye. Madem heye dê me ne xeyal e. Tabi ihtimala di dua الثاني وأما أن يكون هذا الكون قد نشأ من تلقاء نفسه من العدم وهذا مرفوض بداهة. Ya jî me bê vê kaînatên hema wilo ji ber xwe ve çêbûye, ji tinebûnê wilo çêbûye. Tabi ev jî însanekî bi aqil nikare vê bêje. Lewra tiştek ji ber xwe ve çê nabe. Mesela kitêbek bê nivîskarekî ne mimkin e çêbe. Mesela insanekî makînekî aletekî çêke divê ji wê re ustakî muhendiskî wê makînê hebe. Ji ber xwe ve makînek nayê wicûdê. Heykelek ji ber xwe ve nayê nayê wicûdê. Gere heykelekî yekî ku heykela çê dike hebe ustakî hebe wî heykelî çêke. Yanî tiştek ji tinebûnê ji ber xwe ve çê nabe. İnsanekî çiqas yanî eqlê wî kêm jî be vî tiştî zane. Ji ber wê ev îhtîmal jî yanî ne îhtîmaleke rast e ku tu bêjî hema ev kaînat wilo ji ber xwe ve çêbûye lewra tiştek ji ber xwe ve heta îro çê nebûye û çê nabe. الثالث ya siya û emma en yekune hada el-kewn ezeliyul wucudî. Yani bêjin ev kaînata ha ji berê ve heye. Yani çê nebûye, kesî çê nekiriye. Ev kaînat ji berê ve heye. Leyse li neş'etihi bidaye ji hebûna wê re yani serîkî tine ye. وهذا الاحتمال يساوي ما يقوله المؤمنون بالله بالنسبة لأزلية الخالق. Tabi ev gotin û gotina ku Musulman dibêjin Rabbekî vê kaînatê heye û ezelî ye ji berê ve heye di ser hebûna wî re tinebûn derbas nebûye, ev gotin dişibehe wê. Lakin qewanînul kewnî tedullu ala enne aslehu ve esasehu murtabitetun bi zemanin bede'e min lehzetin muayyene. Ama qewanî qanûnê di vê kaînatê de ilm û qanûnê di vê kaînata hanekê de ya îsbat kiriye ku ev kaînat ji berê tune bû. Berê tune bû ev kaînat piştî zemanekî çêbûye. Yani ne ku ji berê ve heye ev ilm viya isbat kiriye, tespît kiriye. Vî şeklê hanekê fehuve îzen hedethu min el-ehdasi ev kaînat hebûn û çêbûna vê kaînatê jî hadîsekî ji hadîsa ye. Yani berê tune bû vê paşiyê hatiye çêkirinê. ولا يمكن إحالة وجود هذا الحدث المنظم البديعي إلى المصادفة عقلا هبونا في عالم منتظم بنوزان بنظام ولو em nikarin bêjin wala eserê tesadufê jî ama wala tesadufen ji ber xwe çêbî aqil vê qebûl nake. Welîzalîke fehâzel ihtimalu batun ev ihtimala ku em bêjin kaînat ezelî ye ew jî batil e. Yani ne tişkî rast e û em bêjin ta eserê tesadufê jî ev jî ne tişkî rast e. Çunku ev alema vê duzenê û nîzamê mana tesadufen yani ji ber xwe ve çêbî ê ji ber xwe ve jî tiştek çê nabe ne mimkin e. Vî şeklê hanê vê ihtimal tev pûç in. الرابع احتمال چارا وإما أن يكون لهذا الكون خالق أزلي أبدعه Ya jî em ê vê bêjin, ji vê kaînatê re xaliqek heye, aferîdkarek heye, ezelî ye, ewî ev kaînat îcad kiriye. Ve huve l-ihtimalu lezî teqbeluhu l-uqul dûne i'tiradin. Ihtimala ku aqil bê ihtiraz qebûl dike ev e. Ihtimala ew aqil vê qebûl dike ku ji vê kaînatê re xaliqek hebe, Rabbek hebe, ustayek hebe. Ev kaînata hanekê li gorî xwestiye, li gorî îrada xwe çê kiriye. وليس يريد على إثبات هذا الاحتمال ما يبطل عقلا تشكي عقلي ku tiviya tirabî tu red bikî û tu bêjî ev ya ne mimkin e, ev ya şaş e, ev ya filan aqil yanî tişkî wisa jî aqil yanî yanî tişkî wisa nehatiye isbat kirinê. Yani yani aqil vê qebûl dike, aqil vê red red nake. Fewece li bel ihtimal ihtimad yani wî çaxî lazim em vê qebûl kin. Çunku ev tiştê dî tev şaş bûn, pûç bûn. Em vê qebûl kin ku ji vê alemê, ji vê kaînatê re xaliqek heye, Rabbek heye, ewî xuliqandiye, ewî îcad kiriye ve ev alema hanekê bi vî şeklî tertîb kiriye. Weqale Robert Mûrîs Bîdeç Ev jî yanî alimekî alimekî xerbî ye, alimkî Ewropayî ye. Ew jî di ilmê tebîetê de pir mahir e, alimû tebîetî. Û ewwelu men ikteşefe radar fil alemî ê ku ev radar sîstemî Ev sîstema radarê keşif kiriye, îcad kiriye ew e. Fî meqaletin tehte unwanin di meqaleke xwe de di bin vî navî de ixtibarun şamil yanî yanî tecribeke fere Tecribeke ku gelek tişt xistiye binê xwe fere, dime gelek tecribe kiriye. Bi wê di wê tecriba xwe fere de navê vê ew nivîsandina ku nivîsiye navê wê di serî de ev nivîsandiye tecribeke fere di wir de wiha gotiye. Wecedna unasen mewhûbîne yuhaddithûnena anil gheybî. Em dinêrin hinek însan Xwedê Teala hinek ilim dana wa. Ji me re behsa xeyb hinek tiştê xeybê dikin. Tiştine ku mesela xeyb in ji me ve nexuyaye behsa hinek tişta dikin. Yequlûne wiha dibêjin innehum rusulullahi dibê em qasidê Xwedê ne, dibê em elçiyê Xwedê qasidê Xwedê ne. Wa ma haddethuna bihi qismani ev tiştê ku ev za ev însan zatê ku dibê em qasidê Xwedê ne. Ji teref Xwedê ve em ji we re hatine şandin. Ev tiştê ku em ji we re dibêjin ev yanî gotinê Xwedê ne. Ew ji me re di tişta dibêjin. Qismun yequlune fîhî di wan gotinê xwe de qismek ev e, Înne li hadel kewnî xaliqen wahiden yecibul îmanu bihî. Dibê ji vê kaînata hanekê re ev alema ku em tê de ne îro xaliqek jê re heye, aferîtkarek jê re heye û yekî tenê ye, wacib e em hebûna wî bawer bikin. Wa qismun qismek jî ji gotinê wa ev e, yuxbîrûna ji me re xeber didin me bihî an ba'dî umûril xeybî hinek tiştê xeybê ji me re dibêjin elletî setehdithu ku vêga tune ne wê dibê wê di pêş de çêbin hinek tiştê xeybê ku wê di pêş de çêbin ji me re dibêjin. Emel qismu thanî ev qismê di duwa tiştê ku dibê xeybî ku dibê wê hinek tişt pêş de çêbin feqed waqe'a kema exberûna bihî ba'de mi'at sinîne piştî 100 sala bi 100 sala gotine piştî zemanekî dirêj wê ev tişt çêbin bi 100 sala derbas bûye eyn tiştê ku wa gotiye hatine wicûdê çêbûne weke ku gotine. Ve eyyedetil eyyam zaman jî ew tabî teqwiye kirine destek daye wa. Ve ethbetet tarîx ha sidqa hadihi nubuwatê cemî'en tarîxê jî ispat kiriye ev tiştê ku gotine tev derketine tev rast bûne. Nubuwat ev e. Nubuwat hinek însan mesela ha pêxember ya hinek însanê dî gotinê wê di pêş de di musteqbel de di zemanê were de wê hinek felan tişt felan tişt felan tişt çêbin. A ew ji wê re dibêjin nubuwat. Yani ji îstîqbalê xeber dane. Nubuwat xeberdana ji îstîqbalê yani zemanê ku were. Ha. Îdî tabî ê pêxembera ku tiştê gotine tev derketine we ya xwe wê hê derkevin hinek ji wa. Tiştê ku mesela van ê ji xeyrî pêxembera tiştê ku wilo ji xeybê xeber dane ew tiştê wan yeke tenê jî derneketiye. Bi vî şeklê hanê وهي من الأشياء التي عجزت العلوم حتى اليوم أن تجد لها تفسيرا. Tiştine wisa ku hatine wicûdê heta îro jî ilmê ji wa re tefsîrek nedîtiye çawa ev însan vî tiştî zan ve çawa ev tiştê weke gotina wan derketiye. Fedelle zalike ala sihheti risaleti. Wî çaxî ev ya nîşan dide ku gotin em qasidê Xwedê ne ji teref Xwedê ve em ji we re hatine şandin. Tiştê ku em dibêjin gotinê Xwedê ne dêmek rast dibêjin. Ku eger ev tişt ne gotinê Xwedê bana wilo bi vî şeklê xweşik dernediketin. Madem ki tiştê gotine tev derketine, ha wî çaxî dêmek ev însan rast e pêxemberê Xwedê ne. Ve sedeqe exbarum dêmek gotinê wan rast e ve wecebe en nuseddiqehum divê em wan tesdîq bikin fîma exbarûna bî anillahi teala ve sifat tiştê di heqê Xwedê û sifetê Xwedê de ji me re gotine nexwe divê em bawer bikin ji wan. Lewra tiştê ku dibêjin wilo derdikeve. وهو القسم الأول ku qismê ewil e di heqê sifetê Xwedê û hebûna Xwedê de. لأن عقولنا لا تمنع منه çunku eqlê me vê qebûl dike yani eqlê me yani eql vî tiştê hanê red nake. بل عندنا من الشعور الداخلي ما يثبت حتى me de ji xeyrî eqil jî şuûrin hene ew şuûr jî vî tiştî isbat dikin û qebûl dikin. İdî dibê innel îmane bî wucudillahi minel umuril xasete letî tenbutu fî şuuril însanî we damîrî. Ev îmana bi hebûna Xwedê Teala hinek tiştekî wisa ye di şuura însan de di qelbê însan de tê wucudê şîn dibe. We tenmu fî daîretî xibretî şexsiye di daîra tecrûba însan de ew tişt roj bi roj zêde dibe. Weke geyakî ku tuxumekî di bavê jî cîkî û tuxum şîn be roj bi roj mezin be be dar darek îman jî wisa ye. Weqale John Kelly Feland Kothran ew jî yekî ew ke ji ulemakî xerbî ye John Kelly Feland Kothran min ulema el kîmyayî ji ulemayê mutexessisê kîmyayê we ridiyat we ridiya we riyadiyatî ê matematîkê ye we reîsî qism el ulûmî fî camiatî Dol Dolth ji mezinê yanî reîsê ulemayê yê unîversîte Unîversîta Dolth e fî meqaletin tehte unwanin wî jî meqalek nivîsandiye navê meqala wî ev e en netîcetul hetmiye netîca ku em nikarin jê birevin a ya ya wucûbî netîca ku kes nikare jê bireve. Ba'de en bede'e meqaletehu bi kelimetin serê meqala xwe bi vî şeklî dest pê kiriye. Lord Kelifen ve huwe min ulemaî tabi'etî ji pêşî yanî gotina Lord Kilifen a yanî yanî xeberdana xwe bi gotina wî dest pê kiriye. Ew jî ji ulemayê tabietê ye ew ê ku ê meşhûr di alemê de yanî şexsekî tabietê de meşhûr e. وهي إذا فكر تفكيرا عميقا أو گوتنای ئەvە گوتیە وەخت إذا فكرت تفكيرا عميق تفكرك كور گاوا كوت بكي فإن العلوم سوف تضطرك إلى الاعتقاد في وجود الله. علم تە مەجبور دکە کو تە باوەر بکی بە هەبوونا ڕەبەکیش ڤێ عالەمێ رە. هەبوونا خودێ ئەگەر تڵپەی علمێ هەری تە مەجبوری هەبوونا خودێ قەبوول کەی چونکو علم تە مەجبوری وێ ئیمانێ وێ باوەریێ دکە. قال فهل يتصور عاقل أو يفكر؟ یەکی کوب عاقل بە عەجەبا ممکنە تەسەور بکەت سەری خۆدە تەسەور بکە یاژی تەفەکر بکە أو يعتقد يا اعتقاد بکە أن المادة المجردة من العقل مادە کو هیچ عقل پێ رەتنێ ئەv مادەی کائیناتێک و عقل پێ رەتنە حیکمەت پێ رەتنێ قد أوجدت نفسها بنفسها في محض المصادفة هەما تصادفا خو ایجاد کریە و ئەv کائینات ڤی شکلێ منتظم ایجاد کریە یعنی تا عقل ڤێ قبول دکە أو نفسها يا نفسها أو أنها هي التي أوجدت هذا النظام. عجبا ممكنە کو یەک ئینسانە کاربە ڤێ قبول کە کو ڤێ کائیناتا مری نە ڕەح نە شعور نە عەقل نە فلان پێرەتنە وێ ئەv نیزام و ئەv دوزەن و قانونێت ڤێ کائیناتێ دە وێ ئیجاد کردبن. ثم فكرته على نفسها فرضته على نفسه پشتە لەسەر خوا فەرز کردبە مەجبور کردبە ئەv کائیناتا هانێکە یانی ئیجادا وێ. لا شك أن الجواب سوف يكون سلبيا. وقتا تبچە جی تفکر بکە عقل بتارە هەبە تێبێژی نەممکنە کو ئەv مادە مری ئەv ئاتۆم و ئەv زەڕت ڤێ کائیناتێ دە مری بێ ڕەح بێ تشت کو ڕابن خۆ ئیجاد بکن و خۆ ئانی بن وجودێ و ئەv قانون و ئەv نیزام و ئەv دوزەن ئانی بن وجودێ ئەv یا محالە نەممکنە. وتدلنا الكيمياء كيمياء جمرة بيجا لڤێ درێ ئەم یعنی وەکە کو بەرنامە مە قەدیە زەمانێ مە ئەوە قسمێ مایژی برام مینە بەرنامەکە نوو هێ مەسەلا مە نەقەدیایە ئیدی خودێ تالا سەلامەتی بدەمەتەوە ئەون حتانکی بەرنامەکە نوو ون ئەمانەتی خودێ بن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.